Vê mijarê berdewamiya êrîşên Îranê li ser xaka Herêma Kurdistanê ji ber xwe bidin mêvanê xwe Birêz Mihemed Salih Qadirî berpirsê peywendiyên niştîmanî yên Partiya Demokrata Kurdistan Îranê ku niha di bi awayekî rasterast li vê bultena Ark TV be. Silav û rêz Birêz Mihemed destpêkê de eger tu bêhtir zanyariyan bide me li ser êrîşa Îranê li ser xaka Herêma Kurdistanê hejmara şehîd û birîndaran. Silav rêz bo bînerên ve. Ew bûyeran ku îro Ve bihîst hêrişa rejîma Komara Îslamî ser baregayên Hizba Demokrata Kurdistana Îranê û her wiha baregayên Komala Zehmetkêşan û eynî wisa çiya de jî êrişa bi topbaran û bi drona hate kirin. Di encama wan hêrişên han de heta niha mixabin du hevalên me şehîd bûne. Heft heşt kes birîndar hene. Li eynî hal de jî tê texmînkirin ew gef û hêrişên rejîmê hê yê bidomin. Em di nav tedbîrekî hanekî de ne. Lê ew rewşa niha hatî pêş hewce ye em ev ê bînin ziman ku rejîma Îranê di hundirê xwe de li asta navdewletî de niha di nav qeyran û pirsgirêkên mezin re derbas dibe. Ev du meh e ew serhildan raperîna ku li Rojhelatê Kurdistanê û li bajarên Îranê didome. Rejîma Îranê rastî şikestekî mezin hatiye. Li ber vê ku vê şikesta xwe perdepoş bike, dixwaze şerekî derveyî sinûrê xwe çêke ku raya giştî bixapîne bo vî alî. Alîkî dinê jî li asta komalgeha navdewletî de em dibînin rejîma Îranê ketiye bin guvaşê mezin de. Bi hemû awayê ew bernama çekên etomî pêş de dixwest bê kirinê, ew destêwerdanê ku li herêmê hebû, ewa ku piştgîriya Rûsyê bo şerê dijî Ukrayna dron dane wan. Hemû alîkê em dibînin ew rejîma han li nav komalgeha navdewletî de jî ketiye bin zextên mezin de. Li ber vê em dibînin demeke ha de dixwaze qeyranekî derewê sinûra çêke. Hem bo vê mijarê jî Partiyên Rojhelatê Kurdistanê wekû sebebkarê vê hereket û raperîna hundir dizane hêrişî ser me kiriye. Lê ew hêrişê han hûn dizanin cida li aliyê leşkerî çi tesîrekî nikare li îrada xebata me ya siyasî bike bo berdewamî li raperîna Rojhelatê Kurdistanê. Baş e, wekû me behs kir ku Amerîka jî ev êrîş îdane kiriye, helwêsta navdewletî yê Birêz Mihemed çawa dinirxîne? Ez bawer im ew siyaseta lawaz a navdewletî ya ku hemberî rejîma Îranê heta niha bi awayekî micid ênî sinûrek bo van destdirêjî vê rejîmê nehatibû danîn, bû sebeb ku rejîm heta vê astê jî bê. Ewa ku heta niha komalgeha navdewletî Yanî duhesibandin ku bi hindik zexta, bi hindik diyaloga bi vê rejîmê bikarin reftara rejîmê biguherin. Lê niha bi wan derket ku ew rejîma rejîmekî îdeolojîkî ye û reftara wê nayê guherînê. Tenê ya dimîne ew ye ku helwêstê wan yê bi kiryar cidî hemberê rejîmê de hebe. Em bawer in Komalgeha Navdewletî Paşî wan hêrişên rejîmê yê ku niha bi mûşeka ser me dike, ew wekû gefeke li ser seqamgîriya Rojhilata Naverast û li ser têkdana balansa hêzê li herêmê de ya ku eleqedarî berjewendiya civata navdewletî dibe, Ewropa, Emrîka jî li Rojhilata Naverast e. Li ber vê em bawer in ew neçar dimînin ku helwêstekî cidîtir hember vê rejîmê de bigirin. Hem jî ew e ku hem piştgîriya raperîna xelkê Îranê dijî rejîmê, ew e ku rejîma Îranê bi kuştina sedan kesê sivîl li hundir de, bi birîndarkirina hezara, bi girtina çend hezara ku berdewam e li ser kutkirina xelkê xwe, alîkî din ê ji wan destdirêjî ku serweriya hikûmeta Iraqê û Herêma Kurdistanê binpê dike, ew e ku metirsiyekî ye, peyamek e bo bo hêzên hewpeyman, bo Komalgeha Navdewletî û welatên Rojhilata Naverast ku gişka dibe ser xet bin bo ew ê ku sinûrekî bo wan destdirêjiyê rejîmê dabinin eger ne ew rejîma gef e li ser ewlehî û seqamgîriya hemû Rojhilata Naverast. Baş. Birêz Mihemed, êrişên Îranê çi bandorê li we dike hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistan Îranê? Ew hêrişên han Yanî nek çi bandorekê li îrada xebata me nake, belkû dibe sebebê yek hevsozî û yeketîkê zêdetir ya navbera partiyên Rojhelatê Kurdistanê tevî xelkê me li Rojhelat. Hûn dibînin di bên du hevê du mehê derbasbûyî de li ser bangewaza me heta niha çendîn caran mangirtin çêbûye. Yanî rejîma Îranê ji rast li vê tirsiya ew e ku gel bi gotina me derdikeve ser cada bi awayekî nafermanî dijî rejîmê xebatê dike. Li eynî wisa de em di komelgeyê navdewletî de xebatê dîplomasî alî dinê xebatê rêxistinî bi hêzên aliyê dinê yê Îranî yê Rojhilatê Kurdistanê xebatê xwe em ê dahê zêdetir yanî xurt bikin. Ew karê ha rejîmê jî bawer bikin li lawaziya wê rejîmê we ye. Li ber wê ku çiqas ew van kiryarê han hovane dijî me bicî tîne, ew qas li hundir vê welate hevsoziya Farisa ya Belûça ya Ereba ya Azeriya ya Tirkmena bi Kurda re çêbûye. Ha rejîm jî ber wê gelek Ditirse ku dirêjîkêşana vê rewşa han wekû rewşa Herêma Kurdistanê ya berê raperînê çawan enî Başûrê Kurdistanê de Kurd bûne sebebê guherîna rejîma Saddam Husên, eynî niha Rojhilatê Kurdistanê jî di rewşekî wisa de Kurd bûye hevênê xebatekî ser asta Îranê. Ew e ku Faris, Ereb, Belûç, Tirkmen netewê din ê jî niha Bi piştgiriya xebata Kurda yekdeng hemberî vê rejîmê de sekinîne, rejîm vê ditirse. Li ber vê jî em ê vê xebata xwe ya siyasî berdewam bir. Em bawer in bûyer jî gelek lez yanî li dinyayê, li herêmê, li nav Îranê jî yê biqewimin ve bandora wan bûyera jî yê bikare derfetê baştir bo me pêk bîne. Baş. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Mihemed Salih Qadirî berpirsê peywendiyên nîştîmanî yên Partiya Demokrata Kurdistana Îranê li ser şiroveyên ku te dane me û beşdarbûna te.